Ki gerçeklerimizi artık bir araya gelerek konuşalım. Dayika pêvajokê dest pê kir, ser de dem jî derbas bû. Yanê hûn dayika ewqa digerin jî hem ertim çalakiyê aştiyê de ne jî atmosferek çawa heye? Çawa ne? Ez ser navê dayikê aştiyê ya bêjim. Gotin bira çeka deynin, çek jî danîn. Hevala çek jî danîn. Bi çekên wan jî nayên rê. Divên hêj helfa gotina ku ji devan dertê dên terorîst. Ku çek danînin sebebê ku dên terorîst zarokên me re dên terorîst çi nin? Bira nevên terorîst, bira klîma terorîstiyê ji devê xwe derînin. Bira destê xwe ew jî me destê xwe bi ewa varişê dirêjî wan kirî, bi sureca varişê dirêjî wan kirî. Bira ew jî gavkî pêş de bavêjin, ew jî destê varişê dirêjî me kin. Ez dibêjim kî ku li ser navê vê komîsyona ku komîsyona ava dikin, divên bira dayikê esker û polîsa bên. Gerekê dayikê aştiyê ji destpêkê de dayikê aştiyê tevî komîsyonan bibin. Çimkî dayikê aştiyê vay 23 sal, 24 sal e aştiyê dixwazin. Bira dayikê aştiyê jî têkina vê komîsyona xwe. Em avî dibêjim, sereke dibêjim bira barişê çêkin. Yani gel wî pêvajoyê çawa dibîne? Gel jî sar e. Gel jî miselê vê pêvajoyê ew navîne. Gel jî divê ka ku pêvajo heyî çima kî gavkî pêşda navêje? Çima kî hebe girtî bernade? Çima kî girtiyê vanê ku nexweşê ku li ber mirinê ne bernadin? Gava ku ew vanê zîndanê berdin em zanin ku pêvajo dest pê dike. Em zanin kî ku ew ê Pêş de here paş de naçe. Em bang dikin lê bira derê hefsizindana bidin helanînê. Bira derê hefsizindana bidin helanînê ku em zanin pêvajo dest pê dike ku em zanin barişê. Bariş tiştkî navêje. Ti tiştkî navêje. Qeydê xwe dîsa hala qeydê xwe lê dixe. Divê barişê bi roê bi wê pêr min ji martê nehê heb wan van û çaxsawaran nikê rakirî ser çiyayê Kurdistanê. Ê ka gelo ecêba çima we sîlahê xwe danînin? Ewan ateş kes kirî ew hê hemîn û çaxa rakirin ser serê zarokê me. Bira ew jî çaxê xwe didin sekinandinê ku em nizanin vay bariş dest pê dike. Em ê vê ji kêfa me bên bên bariş dest pê dike. Gel bi xwe dibêje. Xel bi xwe dibêje. Gelê Amedê devê kê vedikî divê bariş tune. Hûn divê bariş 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 tune. Bariş li kû? Ez ji tişkî barişê nabînim. Ema kî peyva ku ji devê serokê me derketî hetanî ku em sax bin em ê li du peyvayî herin, em ê li du aştiyê herin. Wî destê xwe dirêjî aştiyê kirî. Di zîndanê de ve 26 sal 27 salî wî di zîndanê de ew dîsa divê aşîtî. Vana ji derva ne van aştiyê naxwazin. Bila ew jî aştiyê xwazin, ew jî li masê pê re rin berdin. Berdin ka ewî wî çi nin, xeberdanî wî çi nin divê çi. Divê bila terorîst, bila terorîst sîlaha xwe danîne bila bên Tirkiyê. Bên Tirkiyê heva ku derbazî alî Tirkiyê bibe ew terorîst hatî girtinê. Ema kî navê terorîstiyê gerej devî dernekeve. Zarokê me ne terorîst in, zarokê me ji ber ava xwe, axa xwe, miletê xwe, xelqê xwe, bindestiya xelqê xwe rakir çekê. Qê miletê me, zarokê me pir aşqî çeka xwe min ku rakin çekê. Gava ku wan çeka xwe zanî him em kêfa me hat, em ji kêfa rûniştin giriyan, him kî jî em pir êşiyan. Em pirkî pir pê hişiyan, bila ew jî ji bona vê çek û danînê gavkî pêşda bavêjin. Akp jî, MHP jî, CHP jî. Bila gav pêşda bavêjin, ew jî rûnên bivêjin vay gelê Kurd hemam aştiyê dixwazin. Ez bimirim, min wesiyet tornê xwe kirîm gotî ez bimirim jî gerek min tişîn em te aştiyê xwazin. Min can dayî, min kirî hefs zîndana, min kirî binê erdê dîsa destê xwe dirêjî aşîtiyê dikim ez dibêm a min Hatî kuştinê bila zarokê ti keskî neyên kuştinê. Em kuştinê naxwazin, em aşitiyê dixwazin, aşitî biratî, wekhevî. Em navêjin em aşitî ku bibê aşitî û me bigirin û me bikujin, me bieçqînin. Em divê bira aşitî ku mîselekê bi zimanê kurdî bidin me, bira kîmlika me bidin me, bira Em serbest serbest min ji xwe re hala jî newêrin kî ku li a li Stenbolê li kilamê kurdî seyr kirin li jinikê di can lê xistin sebiya jinikê kuştin ew mir û jinik jî ev 15 20 gidiyo xwe baxmê da ma za mir ma. Ev yanê kî zimanê me em zimanê xwe xeber didin em li zimanê xwe seyr dikin em ti qenalê bi tirkan seyr nakim ji qenala xwe pêştir. Çimkî em nizanim tirkî. Hal peyva tirkî ji devê min ne dertê, nezanim tirkî. Min carekê sond xwarin gotê herfa ku ez zanim jî ev tirkî xeber nadim. Ez vî dibêjim. Ev em gava mêze dikin hemû siyasî partî pêşniyara wan de hûn hene dayika aştî hene. Yanî komîsyon banga we bike binê herin, hûn gava herin daxwaza we çi bibe? Banga gava ku em herin daxwaza me ya aştî be. Em ê vin aşîtî, em ê vin em ê ji rûnên, em ê vin heta ku gava gazî me kin bivê werin. Heta mêvên ku aşîtî çê nebe hûn aşîtiyê nînin dinyayê em jî ji dar anabin. Bay 30 salê dayikê aştiyê, 33 salê dayikê aştiyê ku li benda vî tiştanê kêne. Inca ku fersend ketî destê me em wê ew ê bernadin. Heta ku em sax bin jî em ê bin aştiyê. Ev bang dikim li dewleta Tirk temamî û li demê jî. Bira ew jî sê heft, çar heft dayikê aştiyê têk navê komîsyonê. Têk navê komîsyonê ku jê fehm bikim bê ka ji ka aştî çî çawa ne. Ez im kî bira dayika jî di nava komîsyona xwe de dayikê eskera jî, dayikê polîsa jî, dayikê aştiyê jî. Dayikê aştiyê serê hebê du hev, sê hev, çar hev, hevek kezava xwe dayî. Ê ku digirîn, ê ku dişewitin, ê ku diêşin dayik in. Ji dayika pêşî kes naêşe. Ne meselekê ne bav weke dayikê diêşe, ne bira weke dayikê diêşe, ne xwişk weke dayikê diêşe. Tek dê ak diêşe nava dilê dişewite dayik e. Bira dayik hevdû komşînan da rûnê û ewa xwînê cî. Bi peyvê demê wan binêre ka ji ka aşîtî çawan e, aşîtî çisan e. Serokê gelê Kurd destê xwe dirêjî aşîtiyê kir. Em peyva serokê xwe li erdê nahêlin. Heta ku em sax bin em ê di peyva serok. Pêş da bavêjê em ewil jî got got gerekê zîndana derî zîndana veke zîndana xalî bike yek vayî di ba layê min dayî li Antalyayê di yüksek güvenlikê dayî tek hicrê dan tev tek hicrê dan ê min jî tek hicrê dayî di zîndanê danin cezayî vayî di sal qediyayî Batmaniyê. Cezayê vayî di sala qediyayî merivan çima te bernadin? Kela girî dikeve qirkê de efana wele bi zanebûn min bernadin. Min bernadin ka çap kim. Ji min bi xwe re got ji wekîla re bivê bira wekîl serê bisekinin. Ê min got malbata te tune? Got diya min e, ê bavê min e, ê birayê min e, ê xwişka min e. Got nizanim tu tişkî jî. Got tu ji wan re bivê jî bira li serê bisekinin belê min berdin. Ê ê zîndana tem nexweş in, tem nîbirih in. Ê ku di beynê xwe de tişta ew dikin tek hicra danin, ji beynê xwe nexweş in, ê ku ji dilê xwe nexweş in, ê ku psîkolojiya wan xera dibe. Divê bira ê min qîr dike divê bira wekîl bê ba me, em dikin nake wekîl ku naçin ba wan. Êw ji karin ba wan divê heme şikî tinê, gunenên. Weke zarokek teze xwedê wan bidê, nizanim ti tişkî divê em bi pêvajoyê vê pêvajoya ku ez dest pê kiriye em nizanin çî. Bayî şeş heft meh divê heme şikî tinê. Serokê me vê çî jî divê bê canê xwe jî zîndana dibin em ê bidin. Em ji dûr doza serokê xwe naçin. Ê ema kî gerekê wekîlê me ji her em diyarê wan kevin li wan xwedî derkevin. Bivê ka hûn henê hûn tinenê ji ka. Min telefonî wekîlê Antalya kir got temam ez ê herim. Ew neçû. Min telefonî evê Edenê û Mêrsînê kir got ez ê herim ew jî neçû. A do înî vî do telefon kirî pêşemî vî pêşemî telefon kirî ana divê bira wekîl bên ba me nên ba me divê em tişkî bi xwe bikin û nevê ji zarokê me endam. Yanî tu divê başbûn ji bo zindana jî gerek. Erê ji bona zindanan jî zindan jî gune nin. Ê gune zindan in. Banga min jî li dayikê eskera û polêsa heye. Bira ew jî destê xwe din destê dayikê aştiyê. Bira ravin. Ê wan tenê nehatin kuştinê, ê me jî hatin kuştinê. Ê me jî bi hezara şehîd ketinê, bi hezara tinenê, bi hezara windanê, bi hezara di binê bîra danê, betûn ser wan danên. Bira ravin ew jî destê xwe dirêjî aşîtiyê bikin, em bi hev re, em ji wan naqetin, em bi hev re em biqîrin bên aşîtî. Em neyêlin di zarokê me bên kuştinê. Bila zarokê xwe neşin ser çiyayê Kurdistanê. Kê ji wan re got tu zarokê xwe şinî çiyayê Kurdistanê? Ê me ji hêsîrî, ê me a min bi şexsê a min polîsa wê girt wê tirsan, qebûlî xist çû. Got weke ku ez ê bikim di destê wan ez ê ji xwe lêxim herim serê çiya. Çû serê çiya çi felaket anî serê xwe. Ê em naxwazin kî ne esker bê kuştinê, ne polîs bê kuştinê, ne ti kesik ne gerîla bê kuştinê. Bira vî şerê ser serê gerîla jî dinalî. Bira dewleta Tirk gav pêş da bavêjê. Destê xwe dirêjî aşîtiyê bike. Aşîtî tişkî pir xweş e. Aşîtî tişkî pir tişkî weke aşîtî xweştir ne ha. Aşîtî xweş e ema şer zor e. Gava ku kevin şer ew jî tên kuştinê em jî tên kuştinê. Di şehra de be, di bajara de be, di gunda de be. Gava ku şer çê bibe em ê jî herin ew ê jî herin. Bila êndî dev ji vî şerê qirêj berdên. Em dibên bila vî şerê qirêj din sekinandinê, bila destê aşîtiyê dirêjî miletê Kurd bikin, gelê Kurd bikin. Gelê Kurd bi salayî divê aşîtî. Gotin Bariş Surecî tê, tê, tê Bariş Surecî hat. Çend sal berê Bariş Surecî hat Qorşiyolê. Temam girtin. Temam girtin avêtin zîndan hêj paşiyan zîndana dayî. Ka Bariş Surecî? Dibên bila pkk sîlah danî bila pkk bê teslîmî me bibe. Ê teslîmî ew bûnê tamam me dikin hefs zîndana emrê wan ê ku mayî jî ew di hefs Gerek bingeha wî jî çê bikin. Gere çê bibe tabî kî gere çê bibe. Pêşenga jinê gava ku sîlah danî. Ana bê dewleta Tirkiyê, ana bê Tirkiyê dewleta Tirkiyeyê bigire. Ê wele em girtinê qebûl nakin êdî. Bira ew jî li li hev rûdinên komîsyonê xwe çêdikin, ew ê xwe çêdikin, bira ew jî bêjin ya wele êndî em ê jî bar destê barşê dirêjî wan bikin. Gelê Kurd barşê dixwazin, em ê jî barşê bixwazin. Em êndî şer naxwazin. Xwîn xwînê naşo, av xwînê dişo. Êndî daha vî şerî, vê savaşê bes e. Em êndî bi ximîş bûnin. Zarokê me serê sivê dertên derve heta ku êvarê tên malê. Em dê gelo vî zarokanê ke çi van bû? Ji ka çawa bû? Em ditirsin, dilê me ke dilê me di destê me de em digivêşin. Bira êndî kî dewleta Tirk banga min ji wan re heyî. Bira gav pêş de bavêjin. Bira.